Mihemed Semîr Mihemed û Ehmed Xezal her du penaberên Sûrî ne û heta niha kilîlên mala xwe ya jê derbider bûne hilgirtine, bi hêviya wê yekê ku rojekê vegerin malên xwe. Ji bo her kesekî ku bixwazin ji rewşa me li kampa penaberan agadar bin, em di çadireke çar metrî de dijîn. Lê mala me ya ku em jê derketine wekî qesrê mezin bû, baxçe jî hebû, me zeviyên zeytûna hebûn, me rezên tirî hebû, erdekî berfireh hebû. Ev çadire gelek biçûk e. Eger ez lingên xwe dirêj bikim, wê bigihin destşûyê ji ber ku ez li aşxana malê radizêm. Ev çadir tenê yek jûr e û her tiştê me tê de ye. Mihemed û Xezal di dema şerê navxweyî yê Sûriyê de aware bûne û niha li kempa Hibbet el Bereke li nêzîkî sinûrê Sûriyê û Tirkiyê li bakurê Helebê dimînin. Ez bi dil û can dixwazim vegerim ser gund û malê xwe. Em hemû bêzar bûne. Min du sê malên mezin li gundî hene. Min zevî û darên zeytûnê hebûn. Me jiyaneke gelek xweş hebû. Lê niha em di bin çadiran de dijîn. Em rezîl bûne. Rewşa me ne ew rewş e ku ez bo dost ne jî bo dijminê xwe dixwazim. Heta niha jî her dûk xewnê bi malên xwe yên bi cih hiştine dibînin û roja ku ew careke din bi malbat û hezkiriyên xwe li gundê xwe şad bibin. Her tişt ji bo me zehmet e, şert û mercên jiyanê, stargeh, xwarin û jiyana bi giştî. Kesên ku li derveyî welatê xwe dijîn ne rehet in, ji ber ku welat ne yê wan e û ne axa wan e. Derbiderî pir dijwar e. Li kempa Hibbet El Bereke zêdetirî 800 malbat hene ku jin û zarok jî di nav konên kevn û xirab de dijîn. Ev malbate ji kêmbûna pêdiviyên mirovî yên bingehîn û xizmetguzariyên tenduristiyê yên xirab dinalin. Daxwaza min ew e ku ez vegerim mala xwe, li ser axa xwe û li cem malbata xwe bim. Vegerim ser jiyana normal û karê xwe. Zêdetirî 6 milyon Sûrî di welatê xwe de aware ne û 5.5 milyon penaberên Sûrî li welatên cîran weke Tirkiye, Lubnan, Urdun, Iraqê û Misrê dijîn. Hêlîn Sindî, Dengê Amerîka.